Sedhezara. Ne tarîtiya zindanan û ne derabeyên hesin yên girtîgehan dikarin qêrîna azadiyê ya girtiyên azadiyê berbend bikin. Dengê berxwedanê dengê azadiyê ye. Ji Radyoya Dengê Gel bernameya Dengê Berxwedanê silav û rêz guhdarên hêja. Di bernameya me ya îro de rojava sereke em dixwazin bikin mijara bernameya xwe û li ser wê jî telefonan jî bigirin. Pêngava duyemîn ya berxwedana greva birçîbûnê li zindanên Tirkiye û Bakurê Kurdistanê ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo û çareseriya pirsgirîka Kurd. Em ê hewl bidin yek ji xwişka girtiyan ku li girtîgehên Bakurê Kurdistanê dibînî Leyla Xelîl, xwişka Hacer Xelîl ku bi telefonê bi xwişka xwe re axifî û diyar kir ku wê dernekevin hevdîtina ji bo cejna Remezanê û her wiha wê bi telefonê jî hevdîtinan nekin heta ku daxwaziyên wan pêk bê. Her wiha dabûn diyarkirin piştî çarê Nîsanê rojbûyîna Rêber Apo wê pêngava berxwedana gerîlayan derbasî qonaxeke din bibe. Di vê derbarê de telefonên me henin jî wek diyar kir Leyla Xelîl wekî din jî hevserokê me Tuhat Fedê birêz Kerem Can Can Polat wê beşdar bibe. Dîsa ji beşekê ji pirtûka Rêber Apo Sosyoloja Azadiyê em ê wê jî pêşkêş bikin û herî dawî jî tora nûçeyên me jî hene em ê di bernameya xwe ya îro de biweşînin. Bernameya me dest pê dike. Belê guhdarên hêja di serî de wek me got jî em ê beşekê ji pirtûka Sosyoloja Azadiyê ya Rêber Apo guhdarî bikin. Eger li aliyekî rûyê te dan, aliyê din jî bizîvirîne bila lê bidin. Ev gotin li ser navê Hezretî Îsa tê gotin. Bêguman ji bo wê demê gera mezin a li aştiyê îfade dike. Hay jê heye şer çi qasî hilberînê diqedîne, aştî jî ew qasî tê maneya hilberînê. Di wê demê de tê zanîn feqîrî û bêkariya zêde ji ber şeran e ku ne serê wan ne jî dawiya wan heye. Lewma aştiyê mohr û daxa xwe kûr li tevgera Îsewî xistiye. Tevger ê bi qasî 300 salan van xisletên xwe biparêze. Her devera pêgeha Romayê û heta Sasaniyan pê ketiye diçin û mîna avê diçizirin wan deveran. Bandora xwe heta bi Çîn û Hindê dike. Di wê demê de tevgerên bi heman karekterê yên derketî hene. Yek ji wan tevgera Maniheyîst e ku zêdetir navenda xwe Sasanî ye. Mirov divê bi girîngî behsa vê tevgerê bike. Hezretî Manî bi xwe dibêje, Ez ê heta bi Romayê biçim, aştiyê bi Sasaniyan re pêk bînim. Manîtî ji Îsewîtî û Zerdeştiyê têkel pêk hatiye lê xwedî rengên hê hûr û kûr e. Eger ev doktrîn ji aliyê hukimdarên zalim ên Sasaniyan ve nehatibûya pelixandin, Belkî jî rê li ber Ronesanseke nû ya Rojhilata Navîn vekiribûya. Di avakirina Konstantînopolîsê ango Stenbolê de payeya dînê fermî dan Xrîstiyantiyê. Ji vê demê û pê ve 325 piştî zayînê bi lez bû îdeolojiya fermî ya Rojhilat û Rojavayê Romayê. Dîroka Xrîstiyantiyê mijara me nîne. Aliyê wê bi mijara me re têkildar Pêwendiya wê bi pirsgirêka civakî û yekdestayiyên desthilatdariyê ye. Eşkere ye ku çawa orjînala tevgera Mûsewî bi dewletê bi encam bû, versiyona wê ya duyemîn tevgera Îsewî jî qet nebe ekola wê ya piraniyê bi desthilatdarî dewletê bi encam bû. Bi tenê îdeolojiya fermî ya Bîzansê nîne, bi xwe li Romayê salên hezarî piştî zayînê dewleteke bihêz e. Ji vê jî zêdetir, tevahiya çavkaniya bi hezaran amûrên civakê û zêdetir çavkaniya amûrên desthilatdariyê yên bihêz û berfireh e. Belkî jî dewlet îfadeya wê ya herî fermî û sembolîk e. Xwelhevrakişandinên navxweyî yên xrîstiyaniyê, pevçûnên katolîk û ortodoksan, mezhebbûnên din ên navdar ji aliyê mijara me ve bi tenê gelek pirsgirêkbûna wan nîşan bide xwedî mane ye. Armanca xwe ew bû bibe dînê aştiyê, lê bi qasî ku mirovan bavêje êgir û bişewitîne bû şerût, ev yek jî mohra şaristaniya navendî ya li ser piştrast dike. Ji îdeolojiyên şer ên bi koka xwe mîtolojîk zêdetir rê li şer vekir, gelo ev yekê ça were ravekirin? Li Rojhilat bi Îslamê re şerê xaçperestiyê, li Ewropayê berê şerê li dijî dînên qebîleyan û cadûyan, piştre şerên dijwar ên mezheban ên navxweyî û bi rola xwe ya di şerên mitîngehan ên li Emerîka, Afrîka, Awustralya û Rojhilatê Asyayê de xirîstiyantî bi temamî derketiye derveyî armanca xwe. Qewmên pêşî bûn xirîstiyan, Asûrî, Ermenî, Keldanî û Helenên Anatolyayê ji bo ku ji pirsgirêkên wan ên giran re bibe çare xwe bi dînê xirîstiyantiyê girtin. Lê bûn qurbanê têkiliya xirîstiyantiyê bi şaristaniya navendî re. Xirîstiyantiya bi awayekî milliyetgirî şîrove dikirin, ew bi awayekî bi lez bi yekdestdariyên desthilatdariyên qewmên din re anî beramberî hev. Xirîstiyantiya Rojava dibû desthilatdar û serketin bi dest dixist. Xirîstiyantiya Rojhilat û Anatolyayê ji aliyê hêzên maskeya versiyona rêwresma pêşiya dînê Brahîmî Mûsewîtiyê û versiyona sêyemîn Îslamê xistibûn rûyê xwe hatin pelixandin, dîsa bi awayekî ji aliyê miliyetgiriyan ve hatin tesfiyekirin. Mînakên balkêş ên em li vir rû bi rûyî wan dibin, nîşan didin ku pirsgirêka civakî çawa tê mezinkirin. Ez divê têza xwe careke din dubare bikim. Rêwresma Brahîmî her wiha xirîstiyantî jî temsîlkirina çanda manewî îfade dikin ku çanda madî ya şaristaniya navendî nîşan din. Ya rastî bi awayê xuya dike Armanca wê çareserkirina pirsgirêkên civakî yên giran e ku vê çanda madî ango yekdestdariyê rê li wan vekiriye. Çawa ku sosyalîzma pêkhatî ji bo çareserkirina pirsgirêkên çavkaniya xwe kapîtalîzm bû namzed. Lê ji ber qalibên jiyan û zanista wan nikarîbûn ji qalibên modernîteya serdema pêwendîdar bibihurin, di encamê de dibin versiyoneke nû ya şaristaniya navendî ango yan dibe hegemoneke wê yan jî dibe hêzeke qes a bi ser wê ve. Yên di doza xwe de heta dawiyê radîkal û durust man jî her çi qas mîrateke girîng li dawiya xwe hiştin jî nekarîbûn xwe ji tasfiyekirinê rizgar bikin. Ji ber vê sedemê ez rêûresma Brahîmî timî dişibînim tevgera sosyal demokrasiyê. Çawa ku sosyal demokrasî ji pirsgirêkên giran ên şaristaniya kapîtalîst rê li wan vekiriye, Ji bûna rêçeteyeke pansûmanê wêdetir neçûye, dînên Brahîmî jî bi rola xwe ya di pêvajoya dirêj a dîrokî û hê gerdûnî de ji pirsgirêkên şaristaniya navendî yên gelek êştan birçî û bêkar hiştin, weke çareserî ji hin hewldanên reformê wêdetir nikarîbûn biçin. Di encamê de ew bi xwe jî naçar bûn pirsgirêk û nikarîbûn ji vê aqûbetê xilas bibin. Xeta rêûresma Brahîmî weke bernameyeke siyasî û îdeolojîk Divê mirov wê baş analîz bike, ji hev derxîne. Ji ber ku ji bo fêmkirina tevahiya sîstema dinya kapîtalîst ev hewldan gelekî girîng e. Hem ji bo ku mirov sîstema dinyayê ya Wallerstein bi sîstema şaristaniya navendî ya 5000 salî ve girê bide, hem jî ji bo fêmkirina jihevdeketina ji hundir a sosyalîzma pêkhatî ev hewldanên çareseriyê gelekî girîng in. Weke dîn sêyemîn versiyona girîng a rêwresma Brahîmî Îslam e. Wexta em vê versiyonê analîz bikin, cewherê di binya wê de wê baştir bê fêmkirin. Ji aliyê xebata siyasî û îdeolojîk ve Îslam jê hatîtir e. Ez wexta li ser Hezretî Muhammed diponijim, Ez timî hewl didim wî weke nûnerê herî mezin û dawî yê van rahibên pêşiyên Sumeran ên têgînên xwedayî ava kirin şîrove bikim. Rahibên Sumeran wexta têgînên herî pêşketî yên demê ava dikirin, li pişt wan rêwresmên herî pêşketî yên mîtolojîk dînî yên wê demê hebûn. Divê mirov baş zanibe ku Hezretî Muhemed jî agahiyên mîtolojî û dînî yên di zeman û mekanê xwe de Heta agahiyên zanist û felsefeyê bi sînor be jî dawerivandiye hinavê xwe. Bi qasî sîstemên qebîleyan ji du hegemonên global ên li ber serê xwe ango împaratoriyên Bîzans û Sasanî jî pir hindik şaristanî jî nas dikir. Karîbû teşxîs bike ku pirsgirêkên giran ên civakê çavkaniya xwe her du sîstem in. Haya wî ji bandora qebîlegiriya ereb a civakê dirizîne hebû û ji vê jî wêdetir, Ji nêz ve dîtibû ka avahiya mitinkar û zordesta yekdestdariyên desthilatdariyên Bîzans û Sasanî çawa civakê belav dikin û nikarin pêşde bin. Ji lewra mirov dikare fêm bike ka çima hewl daye bi awayekî radîkal ji her du sîsteman qut bibe. Ew jî weke Îsa bêtir nêzî tebeqeyên jêr e. Kole û jinan nêzî xwe dibîne û ji vê fikaran nake. Tevî ku ji komên Mûsewî û Suryaniyan yên li ber serê wî bi tesîr dibe jî şahid e ku ew jî nikarin pirsgirêkên civakê çareser bikin. Dînên pagan ango pûtên li Mekkeyê weke rêûresmên paşverû yên ji zû ve dema wan bihurî û temambûyî îlan dike. Peyama pêxemberê dawî ya di rêûresma Brahîmî de gelekî bala wî kişandiye. Di vê rewşê de ji ya bike ya herî zêde dike û diwêre xwe li sêyemîn reforma mezin ango mirov dikare jê re şore jî bibêje rakişîne. Helwesta Marks û Engels li dijî utopyageran û helwesta Muhemed li dijî Mûsewî û Îsewiyan heta Sabiîyan wek hev in. Wan sosyalîzma rastî ji sosyalîzma utopîk ve qetan, Muhemed jî rêûresmên Brahîmî yên zêde zeman di ser wan re bihurî bi rojanekirinê dike heqîqet. Bi gotineke din wî şîroveya xwe ya rastir a dînî kiriye. Quran û hedîs di destên me de ne. Bi qasî bernameyeke siyasî û îdeolojîk gelekî we'za exlaqekî nû dikin. Rêzik û pîvanên ekonomîk jî hene. Heta qanûnên şer jî ji nû ve hatine sererastkirin. Ez ê di beşa zanistê de vê rêbaza em jê re dikarin bêjin şêwazê pêxember hê bi awayekî berfirehtir analîz bikim. Ez ê niha tenê bi gotina rêwresmeke baş e qîma xwe bînim. Bi hêsanî mirov dikare bibêje Îslam ji fikrên orjînal yên Mûsewîtî û Xrîstiyantiyê bêhtir şaristanîparêz e. Hê di deh salên destpêkê yên derketina xwe de karîbû mîrasa tevahiya şaristaniyên kevn ên Rojhilata Navîn bigire. Di salên 650 piştî zayînê de Îslamê karîbû sîstema desthilatdariya hegemonîk a herî bihêz li herêmê damezrîne. Ji ber ku pêdiviya mijara me bi qalkirina çîroka wê nîne, zêdetir em ê di çarçoveya pirsgirêkên civakî yên herêmê û heta yên dinyayê de lêkolîna xwe li ser wê dewam bikin. Em ji têgîna Allah a Hezretî Muhemed piştrast in ku di asta herî jor de muceredkirina civakê û îfadeyek wê ya nasnameyî ye. Li gorî min di vê mijarê de teolojiya Îslamê gelekî tiral e û nekarîbûye hêjayî Hezretî Muhemed bibe. Beridîn û dewlemendiya teolojiya derbarê Xrîstiyantiyê de mîna ku di Îslamê de hatiye rawestandin. Di pêş de ez ê li ser vê mijarê rawestim, ji lewra ez bi tenê vê dibêjim û derbas dibim. Hezretî Muhemed pir zêde li ser têgîna Allah disekine û bi pîroztiyê barkirî li ser radiweste. Fêmkirina vê nêzîkatiya wî girîngiya xwe hê diparêze. Li gorî min Hezretî Muhemed derbarê hebûna Allah de ji guftûgoyeke teorîk zêdetir bi cewherê wî yê civakê re mijûl bûye. Di vir de gelekî hew daye. Wexta ayet hatine di nava xwêdanê de şil bûye, ji xwe çûye. Divê mirov vê rewşa wî weke nîşaneyên vê hewdana wî bihesibîne. Divê em karibin cidî bigirin. 99 sifetên ji bo Allah destnîşankirî utopya û bernameyeke civakî ye ku ji utopya herî pêşketî ya civakî berfirehtir e. Hem jî têra xwe bi rastî nêzîk dibe û bi berpirsyarî pê ve girêdayî ye. Belê guhdarên hêja em bi hêvîna hevalê me li ser teknîkê ji telefona me amade bikin. Pêvajoyeke em dizanin li girtîgehên Bakurê Kurdistan û Tirkiye li dijî tecrîdê, li dijî siyaseta zextên li ser zindanan Grevên birçîbûnê ku ev 137 roj hatiye destpêkirin, bi taybetî piştî çarê Nîsanê û ber bi cejnê ve daxuyanî hatibû kirin ku ew ê dernekevin hevdîtina bi malbatên xwe re, bi parêzerên xwe re, ne bi telefonê ne hevdîtina yekser jî, sedema wê heta daxwaziyên greve birçîbûnê werin pêk anîn û hevdîtin di wî warî de dest pê bikin. Grevên birçîbûnê ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo bi çareserkirina pirsgirêka Kurd di qonaxeke nû re derbas dibe. Siyaseta dewleta dewleta Tirk ya qirker ku di şexs û kesayeta Rêber Apo de tecrîdeke pir giran li ser tevayî civaka Kurd hatiye meşandin, hatiye destpêkirin, polîtîkayeke bi vî rengî li ser civakê hatiye sepandin. Di şexsê van girtîgehan de civakeke sax tê tecrîdkirin. Ev demeke dirêj e li gelek deverên cîhanê jî kampanyên him ji îmze şandina kartposteyan, konferans û civîna hiqûqnasan jî ku niha di bi awayekî rêk û pêk ev çalakî hatine lidarxistin. Di konferansa Perlemana Ewropayê de taybetî hiqûqnasan ji ji qadên navneteweyî nêzî 60 heftê hiqûqnasan jî li Perlemana Ewropaya Brukselê jî li wir kom dibin. Di saet yeka û şûn ve wê vê mijarê gotûbêj bikin. Di gelek kesayetên navneteweyî akademîsyan jî bal kişandin li ser rola Rêber Apo ya ji bo çareseriya bingehîn ya pirsgirîka Kurd û her wiha jî bal hatiye kişandin li ser hebûna gelê Kurd dîsa di derbarê çareseriyên bingehîn ji gelek pirsgirîkên mayînde yên rêbe yê civakan de û her wiha bal kişandin li ser şaristaniya demokratîk pirsgirîkên çaxê bi vî rengî jî pirtûkên Rêber Apo jî gelek deveran hatine xwendin. Hatine gotûbêjkirin. Belê ez bi hêvî me telefona me amade be lê mixabin heta niha dibêje telefona me ne amade ye. Hevalê me hewl didin ku telefona me yek Leyla Xelîl bi xwe bi xwişka xwe re axifî û bal kişande li ser qonaxa duyemîn ya çalakiya giravên birçîbûnê li zindanên Bakurê Kurdistan. Ku tê de gotin in daxwaziyên me yên rewa henin. Wan ev çalakî bi vê armancê hatine destpêkirin. Zext li zindanan didûme, tecrîd hê jî berdewam dike. Belê telefona me jî amade ye. Guhdarên hêjan berê xwe didin Rojavayê Kurdistanê. Niha li ser xeta telefonê Birêz Leyla Xelîl amade ye. Birêz Leyla Xelîl hûn bi xêr hatin weşana me dem baş. Dem baş, ser sêre û ser çava. Her bijî. Hevalê bi hêja. Spas dikim. Em me hinekî behsa pêngava duyemîn ya tecrîdê ya li dijî tecrîdê ku li zindanan hatiye destpêkirin we jî bi xwe û bi xwişka xwe re jî axifin herî dawî bi Leyla we bi hûn bi Hacer Xelîl re axivîn we qala kir ku ew ê dernekevin hevdîtinê û bi telefona jî wê hevdîtinan nekin Heta daxwaziyên we pêk bîn. Di wî warî de hûn çi dibêjin? Fermo. Em wek malbata girtiya a Hacer Xelîl Yûsif, em ji Şehbayê, gelê Efrînê li Şehbayê dimînin wek malbata Hacer. Em silav û hurmetiyê xwe ji bo hemû girtiyan dişînin. Em Vê qonaxa duyemîn greva birçîbînê hevalên me yê girtiyê zîndana ketinê em pîroz dibînin û bejna xwe li hember berxwedana wan tevahî ditewînin. Xwişka min got zatib me re telefînê deng kir got ez ê têkevim greva birçîbînê ji heta xeberek ji Rêber Apo nayê girtin, em çalakiya xwe bi dawî nakin. Heya em xeberikê ji Rêber Apo bigirin, em ê ji wê û şîn de arta çi hat xwestin ê were kirin. Ji ber wê jî em wek malbata Hacer Xelîl Yûsif, em hemû girtiyê zîndana hemîz dikin û bejna xwe li hember berxwedana wan ditewînin û silav û hezkirinê me di bûnaya Cejna Remezanê em li hemiya pîroz û bimbarek dikin, bi taybet di şexsa xwîşka min Hacer de. Belê. Em pir serê me pê bilind e. Ji bo min, bi taybet ji bo min nefes e. Ji bo min hêz e, îrade ye. Mila xema me nexin, em baş in e, zate hew jî pir di qisweta me de ne. Wek gelê Efrînê berxwedaniya xwe li Şehbayê dikin, pir di qisweta me de ne. Lê me re telefînê deng dikir, digot ez meraqa we dikim. Ji ber vê jî xwîşka min meraqa me meke, em li pişta we ne û em li kêleka we ne, çi were xwestin jî em hazir û amade ne heval. Ji bo girtiya giştî ez dibêm, taybet yanê ji bo xwîşka xwe jî û di hemû şexsiyetê girtiyê zîndana yek bi yek û tek bi tek ez giştiya hemîs dikim û maçî dikim. Ê doza pkk jî a paşke jî û hemû gelê me yî Bakur di wi derê de bin zextê de hatine girtin. Ez hemiya maç dikim û cejna wan hemiya pîroz û bimbarek dikim. Belê. Birêz Leyla em dixwazin bipirsin ha di nava telefonê ku we bi xwişka xwe re axivîn gelo rewşa girtîgehan derbarê wê de ti agahî nedayî yanî rewşa girtîgehan piştî giravên birçîbûnê ku ev 137 roj in giravên birçîbûnê li zindanên Tirkiyeyê hatine destpêkirin di wî warî de ti agahî bi we re parve nekir? Bi rastî yanê nedixwest yanê me bîşînê yanê pir kûr û dûr ji me re tişt hewal nedidan. Bes hevalê hêja ez bi xwe ziyareta xwişka xwe berî şoreşê û berî Efrîn herê ez sê neqla çûbîm greva tedî yanê zîndanê ez çûbîm Guruşê. Erê min serdana wê kir. Yanê ez rewşa girtiya zanim. Zati piştî te dî ev ne cara yekê xwîşka min dikeve bi taybet. Yanê çiqa carine demdirêj tê çêkirin Hacer dikeve greva birçîbînê. Eynî wextê Leyla Govend ew greva birçîbînê dest pê kirî. Xwîşka min jî grûpa yekemîn a zîndana dabî 162 roja dirêj kir. Bes ema hinekî me ji hevalê wê 20 ji me re hewl nedida heval. Belê. Yanê bi taybet nedixwest me bişînê, dilê me bişînê lî eno em koçber bîne. Belê. Yanê tim di hundir xwe de vedişart. Bes hevala me re got êstiyê wê dişewitin û nexweşiya wê êstiya heye. Belê. Bi rastî yanê em hinekî ji wî milî de bi xemgîn in. Û em em mereqa wê tiştî dikin, bes heval bi giştî bi hevdi re wek xwişka ne, wek bira ne, wek her li xwedî hevdi derdikevin. Ji ber wê jî demîr û wijdanê me rehet û vehesiyayî ye. Baş e, Birêz Leyla, niha daxuyaniya rêveberên rêveberên vê berxwedanê ku di zindanê de yanî ê ku pêşengiyê dikin behsa wê dikin, dibêjin girtiyên ku dest bi girava birçîbûnê kirine gerek Li alî raya giştî lê bi xwedî derkevin û bi tena girtîgeh tecrîda ku li ser Rêber Apo pêk hatiye esas tecrîd li ser gelê Kurd bi giştî ye. Yanî ev di daxuyaniya wan de bû banga xwedî derketinê kirine. Di wî warî de hûn çi dibêjin? Banga we nirxandinê we di wî warî de çi ne? Bi rastî ji bo me hemiya, ji bo gelê Kurd û ji bo gelê me yî welatparêz, Li çi li derva dibe li bajarê di Almanya, Ewropa bi şekil am û çi li çar parçeyî Kurdistanê dibe, em wek malbet û wek gelê welatparêz û wek gelê Apocî em bi hemiya re dibên êdî bes e û em xwedî vê felsefê derkevin, em xwedî vê girtîna derkevin êdî bes e. Dem hatiye, dem dema azadiyê ye. Gerek em dengê xwe bigihînin dinya û alemê bes e gelê Kurd arta mişkîla gelê Kurd bi siyasî were çareserkirin û û fîzîkiya Rêber Apo azad bibe. Ev umrê Rêber Apo jî yanê gûr hepsê yanê arta zêde bîye yanê umrê wî ser gihîşt 75 a. Belê, Em bi gelê me hemiya re dibên. Gelê me yî Kurd wek em bibên di vê dawiyê de di întîxabata de li Wanê çi hat serê şaredara nedixwestin yanê gelê Kurd bi dest xwe xînê bi wê rihê berxwedaniyê serê rakirin serhildan zate silav û hezar silav ji gelê Wanê re ev tişta bi dest xwe xistin û em di wê hêviyê de ne. Em bi wê rihî û bi wê şêwazê em giştî rabin li ser linga biskînin, em ê rêberê xwe jî azad bikin û girtiyê xwe yî zîndana jî azad bikin û mesela Kurd çareser bikin. Ev çi ji me tê xwestin, yekîtiya me yî gelê Kurd, hezkirina me yî gelê Kurd bi hevdu re dengê xwe bigihînin dinya û alemê. Îdî bes e. Dem hatiye, dem dema azadiyê ye. Belê, di herî dawî pirsê me ji we qediyan, hûn tiştekî bi riya radyoya me dixwazin ji bo tevayî girtîgehan bibêjin, peyamekî we bi taybetî bi peymana cejnê, peymana cejnê jî hûn dikarin tiştekî bibêjin fermo. Xwedê ji bo cejnê jî ye. Ez cejna hemiya pîroz û bimbarek dikim û ez ê kilamekê nizam mecal heye tune ye. Belê fermo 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 bêje. Yanê ez ne ez bistirêm a canê min. Ez ne bistirêm, ez kilamekê ji we bixwazim Belê, hûn bi stranekî ji me dixwazin em ê pêşkêş bikin. Baş e, ew stran çi ye fermo? Ev stran ji bo min ez pir jê hez dikim û ji bo Rêber Apo jî bi dengê Kawa strana Kawa Heliyam. Baş e, em hevalê me jî ser teknîkê jî vê li cem xwe nişe girtinin. Ew ê di piştî bernamê wê wê stranê pêşkêşî we û hemû girtiyan bikin wek diyarî. Em gelek spas dikin ji bo beşdarbûna we Leyla Xelîl xwişka girtî û tekoşera jin ya azadiyê Hacer Xelîl Yûsif. Em gelek spas dikin ji bo beşdariya te. Em bi hêvî ne ev dengê we gihiştibe cihê ku hûn dixwazin ew deng bigihêje û tevayî raya giştî jî hestiyar be, berpirsyar nîzîkî berxwedana zindana bibe. Gelek spas, dem baş. Dem baş, ser sêr û ser çava we. Em jî spasiya we dikin vê derfeta we ji min re vekir, min dengê xwe gand dinya û alemê û girtiye zîndana. Silav û rêz û hezkirin ji Şehbayê heta ciyê hûylê. Belê em gelek spas dikin ji bo we cejna we jî ji careke din em jî pîroz dikin û cejna gelê me li herêma Şehbayê. Belê gudarên hêja telefona min bi vî rengî jî bû bal kişande li ser rewşa xwişka xwe û berxwedana zindana heta ku hevdîtina bi Rêber Apo re çêbibe û ew tecrîda girankirî ku ev demeke dirêj e li ser Rêber Apo hatiye ferzkirin were rakirin. Di vî warî de banga hestiyarî li raya giştî li gelê Kurd bi çawa ku di hilbijartinên 31 ê Adarê de bi berxwedana gelê Kurd li Wanê li Bakurê Kurdistanê ku destkeftiyên bi dest xistiye, nehiştiye siyaseta qeyûman ya qirker bigihêje armanca xwe, bi vê rihê, bi vê helwestê banga hestiyarî li raya giştî bi giştî kiriye. Berê jî em di vê mijarê de hêdîsa me berxwedana zindanan Giravê birçîbûnê li zindanan jî em ê berdewam bikin, gotûbêj bikin. Niha li ser xeta telefonê Hevserokê med Tuhat Fedê Birêz Kerem Canpolat amade ye. Birêz Kerem Canpolat di destpêkê de hûn bi xêr hatin weşana me, merheba ji we re û em cejna Remezanê li we pîroz dikin. Birêz Kerem Canpolat hûn dengê me dibihîzin? Birêz Kerem Can Pulat xuya dike belê weş qut bû telefon. Hevalê me li ser teknîkê hewl bidin bigirin. Em ê dîsa di derbarê berxwedana zindanan jî agahiyên dawî jê bipirsin. Ka rewşa giravên birçîbûnê li zindanan çawa ye? Dîsa em vegerin ser telefona ku birêz Leyla Xelîl ku qala nexweşî ku li zindanan tê kirin, bi hêviya ku gelê hemû girtiyên azadiyê tev Rêber Apo li tevayî bi azadiya fîzîkî bigihîjin azadiya fîzîkî û armanca gelê Kurd ya tekoşîna azadiyê bi ser keve, bi rihê berxwedanê, bi rihê serhildanê bigihîjin armanca xwe. Her wiha bal kişande li ser siyaset û zextên ku li zindanan, yanî ev jî di nav dosyayekî me jî heye, di weşana me de piştî telefona birêz Kerem Can Polat em ê bigirin. Di wê telefonê, di wê dosyayê de hinek mijarên girtiyên nexweş rewşa wan, zextê wan, her çiqas dawakî qanûnî ku girtiyên ku rewşê wan Xeteriyên jiyanî li ser jiyana wan heye lê di ji ber siyaset û zextên ku li zindanan tê meşandin nayên berdan. Her wiha siyaseteke tecrîdekê girankirî di şexsê girtiyên û dîlên azadiyê di ser civaka gelê Kurd ev zext pêk tê. Ev zextên giran dihêle ku Dojeheke li ser civaka Kurd were ferzkirin, siyaseta qirkirin ya dewleta Tirk di zindana de bi taybetî di bin bandora dayra şerê taybet bi taybetî li ser zindanan disekine ji ber ku em dizanin rola zindana ya dîrokî bi pêşxistina tekoşîna gelê Kurd li dijî mîtîngeriyê li dijî zordariya dewleta Tirk dîrokî ye di hepsên Amedê de ev hepsa dîrokî rola wê ya îro jî dîsa dubare bi awakî nû li dijî tecrîdekî girankirî berdewam dike. Girtiyan jî nedixwestin hevdîtin bi malbatê xwe re bikin bi hêviya ku ev azadiya fîzîkî ya Rêber Apo pêk bê, hevdîtin pê re bê kirin bi malbata xwe re, bi parêzerê xwe re çêbibe. Her çiqas CPT jî daxuyanî da lê CPT ji nedîtî vê rastiyê hatiye. Tevî ku gelek parêzer hiqûqnasan jî bal kişande li ser rola Rêber Apo ya di çareseriya pirsgirêka Kurd çareseriyekî bingehî bi rengekî aştiyane, rola wî ya krîtîk. Heta gelek kesayetên Ewropî di Parlemana Ewropa yên çep partiyên keşkî hiqûqnasên gelek welatan de bal kişand li ser vê rola Rêber Apo ya girîng û krîtîk. Eger tecrîd bê kirin ev alozî wê berdewam bike. Belê telefona me jî amade ye hevalê me li ser teknîkê dibêjin. Birêz Kerem Cem Polat wek hevserokê med Tuhat Fedê hûn em destpêkê dibêjin hûn bi xêr hatin weşana me. Merheba ji we re. Merheba ser çava re silav û rêzê xweşî temamê. Her bijî spas dikim. Em destpêkê cejna Remezanê li we pîroz dikin, li hemû hevalên we jî pîroz dikin. Xebatê ku hûn ji bo girtiyan dikin xebateke bi nirx e. Spas dikim. Em jî cejnê li hemû gelê xwe pîroz dikin. Belê birêz Kerem Can Polat em dixwazin di vê qonaxa dîrokî de bal bikişînin li ser pêngava duyemîn ya grevên birçîbûnê ku ku piştî çarê Nîsanê bi taybetî û bi hatina cejna Remezanê behs dikin ku heta hevdîtin bi Rêber Apo bi Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan di girtîgeha Îmraliyê neyê kirin ew ê dest bi dest ji girava birçîbûnê bernedin. Wê dernekevine hevdîtina ne hevdîtina bi parêzer ne bi malbatên xwe re ne hevdîtina yekser û ne hevdîtina telefonan. Di vî warî de Qonaxa greva birçîbûnê gihiştiye çi astî fermo? Dîsa silav û rêzê xwe ji hemû guhdarvanê hêja re dişînin. Wek ku giştî raya giştî zane ev bi pênc mehe di welatê me jî û li Ewropa jî hemleyekî ji bona tecrîta ku ser birêz Abdullah Ocalan didome tecrîdekî wisa giran e jî bê hempa ye jî. Li hemberî wê tecrîdê jî em bawer in gelê Kurd û temamî gelê aşîzîxwaz, gelê dostê Kurd jî vê kampanyayê dan dest pê kirin û vê kampanyayê di sê heft beşî wî hene. Beşekî jê di zîndana de greva birçîbûnê bû, beşekî jî derva nobeta edaletê bû, beşekî jî em bê Li Kurdistanê di du ciya, du dibera, cîkî Wanê cîkî Qersê, meşa azadiyê wek meşvanê azadiyê 75 heft meşvan meşiyan 15 roja û çû Xelfetiyê. Niha jî di çarê Nîsanê şûda jî girtiyê azadiyê Ji da çapemeniya giştî re jî, raya giştî re jî daxuyanî kirin ku em jî dixwazin ji ana pê ve du şert û mercê birêz Abdullah Ocalan de bijîn wekî protestoyekî li gor hemberî dewletê jî em dibêjin. Yanî em de em ji xwe re qedexe dikin derketina hevdîtina gurişê qedexe dikin, a têlefonê qedexe dikin. A dirûşma ê mehkema qedexe dikin lê ji çarê Nîsanê çû de jî ev çalakî vegeriya vê merhelê. Dev ji birçîbûnê hatiye berdan em viya pêşî du rast bikin. Ana di hepsa de dev ji birçîbûnê berdan e lê daha bêtir li ser xwe îca tecrîdekî jî hepsiya çêkiriye. Bi yanî ji bûna ku şert û mercê Birêz Ocalan çi ye em jî bijîn dibêjin û dixwazin jî asta dîqata raya giştî jî û malbatê xwe jî hezkiriyê xwe jî û însanê ku aşîtî dixwazin vî welatî dixwazin bala hemiya jî bi vê çalakiya xwe bikişînin ser tecrîda ku li ser Birêz Ocalanî û rêhevalê wî ku li balê ne em bêjin rêhevalê wî jî li balê ne ji ber wî ketiye wê merhelê li derva jî Çalakiya edaletê heye e bawer im ew ê jî nava vî sê çar rojê de ew ê jî rengê xwe vegerîne biha tiştekî wekî çalakiyekî demokratîk em dibêjin lê dibe ku derên herin ber partiyê din gotinê xwe jin qurumê din re bêjin xwestinê xwe bêjin raporê xwe Dibêjin malbat û hemû xelkê ku vî aştiyê dixwazin li vî welatî, xelkê Kurd jî, xelkê ku li vî welatî dijîn jî ew ê çalakiyê me jî ê weka çalakiyê demokratîk li ez bawer im di çardeh mehê de jî em ê ji raya giştî re jî em ê jî li gorî xwe parî kin ku ji ana pê ve jî em ê li derve karibin ji bona hem ji bona tecrîda ser Birêz Ocalan bê hilanîn hem ku balekêş bikişin serê hem jî Piştgirî bidin ewa çalakiya ewa hepsiya jî. Em dixwazin bêtir zû vê pirsgirêkê çareser bibe. Ebuqatê Birêz Abdullah Ocalan herin weke însanî, weke hiqûqî wî bibînin, malbata wî here wî bibîne û em dixwazin gotinê Birêz Ocalan jî bi hemû siyasetmedarê vî welatî re jî bên parîkirin û wekî 2013, 14 û 15 jî. Pêvajoyekî aştiya duyemîn dest pê bibe û dîsa jî aramiyekî li vî welatî çêbibe wekî aştiyekî çêbe. Daxwaziyên me jî bêtir bêtir viyan e lê li raya giştî hemû însanê ku dengê me çinê me godar dikin. Em dixwazin bibêjin kî ji wan re vê xwestina me heye kî em pêşkêşiya vê çalakiyê, pêşkêşiya vê zehmetiyê nedin girtiyê azadiyê, ji xwe ji canê wan bêtir pêştir tiştekî wan tune, ji xwe di tecrîdê de ne, ji xwe di şert û mercê giran de ne, şert û mercê giran de ne jî em dixwazin kî pê pêşkêşiyê ew nekin, vê neheqiyê em li wan nekin. Em daha derva ne, daha jî şert û mercên me ji ê wan çêtir in. Em bêtir destê xwe têxin binê vî barî. Em ji bo aşitiya vî welatî, ji bo demokrasiya vî welatî, ji bo ku hiqûq li vî welatî dîsa bi ser keve, ji destê me çi bê, em bi dilxwazî û bi hevaltî, bi rêhevaltî û wekî aşitîxwaz em destê xwe bidin hevdu. Em nerazîbûna xwe zêde bikin ku zêde zû zû tecrîda ser Birêz Ocalan bê hêlanîn ku li hepsa jî hinekî rehetî çêbibe. Bi rastî şert û mercê zîndanê Kurdistanê jî Tirkiyê jî pir zehmet bûne. 35 mehê ku dest bi birçîbûnê kiriye dewlet îdare bêtir bêtir bi zextê xwe, bi zorê xwe, bi zehmetiyê xwe girtiyê birçî nexweş nabin xestê, bi mihal dêlin, girtiyê ku gere li derva tedawiyê xwe bibin di alî tenduristiyê de jî bê wan asteng dikin û zehmetî jî pir mezin di vî pêncmeyê de çêbiye. Em tev jî dixwazin kî em destê xwe bidin hev dû zû zû jî vê tecrîdê bidin hilanî û li hepsê li girtiya hepsiyê jî ji vê çalakiyê derxin. Bi rastî daxwaziya me jî ev e. Belê baş birêz Can Polat niha we xalekî ji pirsa esas me dixwest ez ji we bipirsim behsa wan girtiyên nexweş ku ev demeke dirêj di rojeva raya giştî li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyeyê jî heye. Girtiyên nexweş ku bi salan e girtî ne rewşa wan jiyanî di xeterê de ye û di qanûnên mafê mirovan de ev girtiyana Yanî nikarin di girtîgehê de bimînin jî û raporê wan jî tevî wî jî heye dîsa nayên berdan. Em behsa ew berxwedana ku di zindana de hatiye kirin de yanî rayedarên girtîgehan kerbê xwe li hember vê berxwedanê bi serê wan girtiyên nexweş dikin li hember wê berxwedanê bêtehemûliya wan heye. Ez pirsa wê dikim yanî di warê hiqûqî de di wir de çi dikare bê kirin? Madem heta niha xitimî ye pêvajoya hiqûqî li zindanê xitimî. Ji wê wir ve gerek çê bibe ji bo wan girtiyên nexweş ku rewşa rastî ji heta niha di xeterê de ye û raporekî me jî amade ye, dosyekî me yê di wî warî de amade ye, em ê piştî vê telefonê jî pêşkêş bikin. Di vî warî de çi divê çi bê kirin? Yanî bi rastî ji xwe me pêşî got şert û mercê zîndana pir zehmet in. Ez bawer im nêzikî 1000 heb girtî li gorî xwe nexweşînê wan heye lê 150 heb jî ê ku nexweşînê wan giran in. 150. Wekî şekir, wekî kanserê, wekî tişt yanî wek yanî bêtir tenduristiyê ku gere wekî li derva di alî ewkê de di alî tenduristiyê de li derva li xesta li nexweşxanê ku tam teşekkürî Tirkî jê re din ê ku ew ê çar çar li wan binêrin bi wan şerta gere li derva Lê binêrin lê mixabin dewlet li van hepsiya bêtir bêtir jî wekî neyartî tevî ku di binê ewa wan de ne kontrola wan de ne gere alî tenduristiyê de rehetî ji wan re çêbikin gere bêtir bibin nexweşxana jî lê wan engel dikin û tiştekî din jî heye me got dewlet bi wekî neyartî weka întixamê li wan dinêre. Belê. Girtiyê ku pir nexweşînê wan ên tê seviya ku ew ê bimirin wan li gorî xwe di sê hev girt çend girtiyê me jî wilo kirine dizanin ku ew ê bimirin ber li xestê wan didin berdan li xestê rehmet dikin yanî ê ku 100% ew ê emîn bibin ew ê bi inî wayê tên dimirin. Tenê ji wan re ew dike wekî din hemiya jî di alî tenduristiyê de pirsgirêkên wan hene lê gorî xwe me jî hinekî şixulê xwe kir, bertekê xwe kir, hinkî qurûşê ku ev ê ku komarê ku me serî li wan xistiye, em serî li îdareyê ku hepsa dixin ji bona wan însanê ku nexweş in, girtiyê ku nexweş in, ku ji bona ku wan berdin, wan derxin derva, ku li derva di alî tenduristiyê de jî pêvajo bê meşandin jî lê mixabin di wî awayî de halê hazir temamîle xetimandin çêkirine di wî awayî de ti gurişekî jî nadin wekî meclîsê weke vekîlê me jî bû çend cara ew hiqûqekî me û a edaletê ji meclîsê heye bû çend cara hem em serî li wan dixin hem ew serî li. Weka wezaretê wezîrê alî tenduristiyê dixin ewk nîne. Rê girtiye xetimandine di wê awê de jî dewlet bi serê xwe jî pirsgirêkî mezin daye çêkirin û di alî tenduristiyê de di alî pirsgirêka ku ew ê tedawiyê xwe bibînin jî rê girtina ne halê hazir. Belê em gelek spas dikin birêz Kerem Can Polat hevserokê me Tuhatfedê ji bo van nirxandinê te yê hêja. Em dibêjin xebat xweş û bi hêviya ku wan daxwazî û hêviyê we pêk bê gelek spas. Em jî spas dikin roj baş silav û rêz. Silav û rêz ser çavan. Belê gudarên hêja me vî rengiya we yên dawî ku hate diyarkirin girava birçîbûnê li zindanên Bakurê Kurdistan bi temametî veguheriye ne giravê birçîbûnê ew bi dawî bû girava birçîbûnê veguherî berxwedaneke zindanan ya dernakevin hevdîtinê heta armanca Sereke ya azadiya fîzîkî ya Rêber Apo û çareseriya pirsgirêka Kurd ev pêvajoyeke nû ya berxwedana zindana hatiye destpêkirin. Belê niha di rêzê de jî nûçeyên girtî û girtîgehan yên vê hefteyê em ê niha jî pêşkêş bikin. Fermo. Rewşa tenduristî ya girtiyê nexweş Nacî Acar giran dibe. Xwişka Nacî Acar Nebahat Acar Xwest birayê wê tawil bê berdan ku karibe bê dermankirin. Nebahat Acar anî ziman ku beriya demekê hevjîn û zarokên Nacî Acar çûn dîtina wî û diyar kir ku nexweşiya Acar giran bûye. Girtiyê bi nexweşiyê giran Nacî Acar di sala 1983 de ji dayik bûye. Ji sala 2016 û vir ve girtî ye. Destpêkê li Girtîgeha Tîpa F a Wanê hate hiştin, piştre surgunî Girtîgeha Olto ya Erziromê hate kirin. Ecar ku bi nexweşiya eplepsî tîpa duyemîn diyabete û 52% astengdar e. Nexweşiya epleptîk lê giran bûye. Ji ber nexweşiya diyabetîk jî nikare tev bigere lê tevî vê jî nayê dermankirin. Xwişka Nacî Acar Nebahat Acar anî ziman ku hevjîn û zarokên Nacî Acar Beriya mehekê çûn dîtina wî û diyar kirin ku di rewşekî welê de ye ku nikare li girtîgehê bimîne, nexweşiya wî gelek giran bûye. Acar got, Dema ku dermanên xwe dixwe, bê îradeya xwe him zirarê dide xwe him jî zirarê dide hevalên li derdora xwe. Ev derman bandorê li hişê wî dike. Rapor hene ku nîşan didin nexweşiya wî gelek giran bûye. Nexweşê şekir e, dest û lingên wî diwerimin. Dema ku hate binçavkirin ji ber ku ji çoka xwe birîndar bû nikare lingê xwe baş bi kar bîne, dibe ku lingî wî jî bê jêkirin. Girtiyê nexweş Abdulbarî Yildirim di 15 Mijdara 1993 de li Îzmîrê hate binçavkirin û di sala 1994 an de ji aliyê Dozgerê Ewlekariyê yê Dewletê, DGM, ve bi cezayê muebedê hate cezakirin. Ji ber êşkenceya di binê çavan de temamiya diranî wî ketin û ji ber ku nehat dermankirin demeke dirêjê bê diran ma. Di nava 31 salên girtinê de bi nexweşiyên tuberkuloz, mîde, feranjît, mîgren, tansiyon û gelek nexweşiyên din ket. Cezayê muebedê di 15 Mijdara 2023 de qediya, lê belê ji ber ku zexta poşmaniyê ya saziya çavdêriya Rêveberiya Girtîgeha Tîpa T a hejmara duyemîn a Şakiran a Îzmîrê qebûl nekir, berdana wî şeş mehan hate talûkirin û ji beriya du rojan hate berdan. Girtiyê nexweş Îsmaîl Tamboxa ku rewşa wî roj bi roj girangtir dibe, di çûyîna destavê de zehmetiyan dikişîne, nayê emeliyatkirin. Dayika Tamboxa Qumriya Tamboxa banga hişyariyê li raya giştî kir. Girtiyê bi navê Îsmaîl Tamboxa di sala 2015 de li navçeya Silûpî ya Şirnexê di dema berxwedana xwe rêveberiyê de hate girtin. Di dozê de çar caran cezayê muebedê giran lê hate birîn. Demekê kîn piştî girtina xwe jî ji bo Tamboxa teşhîsa penceşêra mîdê hatibû kirin. Lê piştre gotin di mîdeya wî de ulser û gastrîta giran heye. Nexweşiya Tamboxa heta niha bi temamî nehatiye teşhîskirin. Her wiha gelek nexweşiyên Tamboxa yên wekî kêmxwîniya giran, birînên dev, qirik û piştê, nexweşiya gurçikan, ketina diranan û verişîna dijwar hene. Tamboxa ev sê sal in bi xwarina pitikan dijî. Tamboxa niha li girtîgeha Tîpa T a Amedê tê ragirtin. Ji ber giranbûna rewşa wî du meh beriya niha rakiribûn nexweşxaneyê û nêzî mehekê di nexweşxaneyê de di bin çavdêriya pijişkan de ma. Cihê idrara tam boa xitimî bû û nedikariya biçe dest avê. Pijişkan jî got ku divê were emeliyatkirin ku nêzî mehekê tam boxa biriya borêya ku pê ve hatibû girêdayî diçe dişûyî. Tam boxa ev du meh in li bende emeliyatê yê û rewşa wî her ku diçe giran dibe. Dayika Tamboa Qumriya Tamboa têkildarî rewşa kurê xwe bi Ajansa Mezopotamyayê re axivî. Qumriya Tamboa diyar kir ku tedawiya tê kirin kêm dimîne û wiha got, Kurê min her carê radikin nexweşxaneyê. Carna mehekê û carna jî du hefteyan di nexweşxaneyê de tedawiyê dibîne. Di rovî û îdrara wî de pirsgirêk hene. Bi alîkariya borêya ku pê ve hatiye girêdan Diçe destşoyê, di serê wî de damareke sekinî ya li her damarekî di laşê wî de req bûye. Tê tedawîkirin, lê belê ji ber ku nexweşxaneyên dewletê ne, pêvajoyeke bi tendurist derbas nake. Divê bê emeliyatkirin. Lê ev sê meh in bi tenê bi birina nexweşxaneyê bi sînor dimîne. Kurê min ev neh sal in girtî ye û nexweşiya wî giran dibe. Roj bi roj zeîf dibe. Heke ku kurê min bidin min, ez ê lê binerim û tedawiya wî jî bikim. Dayika Komriya Tamboga bi lêv kir ku kurê wê ji şertên nebaş ên girtîgehê ên neyînî bandor dibe û axaftina xwe jî wiha qedand, Em daxwaza mafên zarokê xwe dikin. Êdî bes e. Em heta niha û heta kengî em ê vê zulmê û zordestiyê bibînin? Derûniya zarokên me di girtîgehan de xerab bûye. Heke ku kurê min jî weke hevalên xwe bikariya sexbêra xwe Bikira û xwarin xwaribaya pirsgirik nedibû, lê kurê min ji pêvajoyeke giran re derbas dibe. Kurê min zehmetiyan dikişîne, bi alîkariya hevalên xwe dikare serê xwe bişo û kincan jî li xwe bike. Heke ku hevalên wî xwarinê nedinê nikare bi tena serê xwe bixwe. Ji ber ku di vê temenê xwe de di rewşekî ya gelekî neyînî bandor dibe. Dibêje, Ji ber ku mirovên temenmezin ji min re xizmetê dikin ez aciz dibim. Em daxwaza heq û hiqûqê dikin. Em dibêjin îdî bes e, bila kurê min berdin û bila emeliyat bibe. Xizmingirtiyan ên di newbeta edaletê de gotin ku di vê cejna Remezanê de nikarin zarokê xwe bibînin û wiha gotin, Divê Abdullah Ocalan û hemû girtiyên siyasî azad bibin. Newbeta Edaletê di çerçeveya kampanya Ji Abdullah Ocalan re azadî, ji pirsgirika Kurd re çareserî hatiye destpêkirin berdewam dike. Di çalakiyên ku bi pêşengiya malbatên girtiyan hatine destpêkirin de azadiya Rêber Apo tê xwestin. Newbeta Edaletê ya bi pêşengiya Ege Tuhayder, Tevgera Jinên Azad TJA'yê, hatiye destpêkirin di roja 49emîn li nûnertiya dem Partiyê ya li taxa Çîmentepeyê berdewam kir. Çalakgeran di çalakiyê de pêşmarkên bi kurdî û tirkî ku li ser wê hatiye nivîsandin tecrîd sûcê mirovatiyê ye û bila girtiyên nexweş bên berdan li xwe kirin. Di çalakiyê de gelek caran dirûşmeyên Bijî berxwedana zindanan, Bê serok jiyan nabe û Jin jiyan azadî hatin berzkirin. Dayika Nezîr Gumuşê ê li girtîgeha Bordurê tê ragirtin, Hanîfe Gumuş bal kişande li ser şerê ku didome û anî ziman ku zilma dewletê ya li ser Kurdan zêde bûye. Hanîfe Gumuş axaftina xwe wiha domand, Heta ku ji destê me were em ê daxwaza edaletê bilind bikin. Em ê aştiyê bixwazin û zarokên me di çalakiya giravê de ne. Heta ku daxwazên zarokên me bêne qebûlkirin dê tekoşîna me bidome. Em li pişt zarokên xwe ne, heta ku tecrîda li ser serokatiya me û zilma li zindanan bidome em ê daxwazên xwe nû bikin. Henîfe Gumuş cejna Remezanê pîroz kir û wiha got, Cejna di dilê me de êşek e, ji bo me cejn tune ye. Ez cejna girtiyan û Serok Apo pîroz dikim. Ji vir heta Îmraliyê cejna hemû girtiyan pîroz be. Emîne Ozmen a hate serdana Newbeta Edaletê ji bo lawê xwe Murad Ozman ê PKK'yî ku di sala 1990 de li Mêrdînê jiyana xwe ji dest dabû, hê jî cenazeyê wî nehatiye dîtin, çend stran gotin. Di dema gotina stranan de kêlînê hestiyar hatin jiyîn. Çalakiya newbetê bi çepik û tîlîliyan bi dawî bû. Newbeta Edaletê ya bi pêşengiya Komeleya Alîkarî û Piştîvaniyê ya bi malbatên girtiyan û hikûmxwaran re ya Marmarayeyê, Mattuhayder hatiye destpêkirin li avahiya rêxistina navçeya dem Partiyê ya Sultangaziyê di roja 119 mîn de berdewam kir. Di peyama çalakiyê ku tê lidarxistin de bi kurdî û tirkî pankartên Em ji bo edaletê tecrîdê bişkînin ji bo aştiya civakî bibin dengê zindanan hate daliqandin. Çalakgeran pêşmalkên ku li ser wê tecrîd sûcê mirovatiyê yê li xwe kirin û rêveberên dem Partiyê yên navçeyê Esenyurut, Gazî Osman Paşa û Bahçe Evlerî serdana çalakiyê kirin. Xizmên girtî Fince Akmanê destnîşan kir ku ew cejna Remezanê bi xemgînî pêşwazî dikin û bi bîr xist ku dê girtî bi malbatên xwe re dernekevin hevdîtinê. Akman wiha axivî, Em ê sê mehan agahî ji zarokê xwe negirin. Em ji ber wê jî naxwazin cejn were. Dema ku cejn tên em careke din bêriya hezkiriyên xwe dikin. Em dixwazin zarokên me di cejnan de li gel me bin, ne di girtîgehan de. Xizma girtî Gatma Yenî jî anî ziman ku Kurd cejnê najîn. Yenî anî ziman ku Kurd cejnê li pêşiya deriyên girtîgehan pêşwazî dikin û ev tişt anî ziman, Em êdî Tirkiyeya demokratîk dixwazin. Em dixwazin di vê cejnê de bi xizmên xwe re hevdîtinê pêk bînin. Lê belê xizmên me biryar dan ku heta daxwazên wan neyên qebûlkirin ew ê dernekevin hevdîtinê. Her kes di vê pêvajoyê de dixwaze bi xizmên xwe re hevdîtinê pêk bîne, lê belê em wek xizmên girtiyan agahî ji girtiyên xwe nagirin. Gatmayanî hêvî kir ku ev cejn bibe cejna dawî ya ji xizmên xwe cuda derbas dikin û wiha domand, Em cejnên azadtir û wekhevî dixwazin. Bila cejn bibe wesîleya dawîkirina tecrîda li girtîgehan. Çalakiya Newbeta Edaletê ya li avahiya DDP'ê ya Mêrdînê hatiye destpêkirin, di roja 93 yan de domiya. Dayikên Aştiyê û xizmên girtiyan di çalakiyê de stran gotin û newbet bi serdanan dom kir. Di çalakiyê de mijara qonaxa nû ya çalakiya li zindanan hatiye nîqaşkirin û aliyê navneteweyî yê tecrîdê jî hate nirxandin. Gelek kes hatin serdana çalakiyê. Hevşaredarên Artukloyê Mehmet Elî Amak û Mûnewer Ulker jî hatin serdana çalakiyê. Amak got ku ew piştgiriyê didin çalakiya malbatan û ev tişt anî ziman, Her çend tecrîd di şexsê Birêz Ocalan de xuya bike jî di esasê xwe de tevayî gelê Kurd tê tecrîdkirin. Belê em hatin dawiya bernameya xwe heta bernameyekî din bimînin di xêr û xweşiyê de dem baş. Ne tarîtiya zindanan.